Em ê îro jî li ser mijarên gelekî girîng biaxivin. Temaşevanên hêja Diktor Ferîd Sadûn, akademîsyenê Kurd ji Qamişlo li gel min e. Diktor dema te xweş be, xêr hatî. Her cara ku tu dibî mîvanê min tiştê xweş yanî tiştê nû derdikevin. Lê berî her tiştî Diktor Ferîd, min dît we bang li Serok Barzanî kiriye ji bo ku hûn wî bibînin. Eger hûn Serok Barzanî bibînin hûn ê çi jê re bêjin, çi bixwazin? Hêvar baş yanî di nerîna me di civaka kurdî civaka kerengereng e. Yanî aneka lê tê nerîn bes civaka ke nûnertiya wê tê kirin ji alê rêxistinê siyasî tenê ve. Ev ya jî tiştekî ne rast e. Ji ber ev civaka hanê civaka ke avakirî ji kesên sivîl, akademîsyen, rewşenbîr, serbixwe, eşîrên kurda hene, rîsipiyên civaka kurdiyê hene. Evana giş hevdû timam dikin, yanî hevdû dikemilînin evana. Ji ber wilo jî hevgirtina wana tiştekî gelekî pêwîst e îro dikaribin destê xwe di hevdû kin, yanî ji aliyê siyasî ve jî û aliyê kesên serbixwe ve jî, yanî civaka sivîl ev ya destê xwe di hevdû kin wê bêhtir bihêz bibin. Yanî piştgiriyeke Ji tevgera siyasiyê re dibe. Ji ber wilo jî yanî ji ber ême em lê dinerin yanî cenabê serok wek merceyeke kurdî ye, lê vegereke kurdî ye. Bavekî ruhî ji miletê kurdî ve di her çar parçeyên Kurdistanê de şîretên wî ne, nesîheyên wî ne, qewîtiyên wî ne ji kesên kurd ji miletên rojavayên Kurdistanê re wê gelekî pêwîstiya me bi wana ve heye. Ji ber wilo jî yanî gehevîtin pêr çê bibin wê li nerînê kesên serbixwe jî guhdar bike, wê li nerînê kesê akademîsyen, kesên bispor in, hetanî kesê bazigan jî yanî nerînin wana di vê civaka hanê de hene. Gerek ev reng rengên hanê giştik yanî li wa bê guhdarkirin û nerîne wa bê dîtin û bê çawa rewşa Rojavayê Kurdistanê dinirxînin û çawa çi destpêşxerî li cem wana hene ji bo dikaribin mafê Kurda di Rojavayên Kurdistanê de qezenc bikin. Ji ber wilo jî bangeke Em yanî dişînin ji serok wek rejayekê, hêviyekê, yanî ew hêviya hanê jî gi pêk bê kesin serbixwe bibîne û li wana guhdar bike bê rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa yî û çi wê wê bê rêveberkirin. Aha. We heta niha daxwaza hevdîtinê kiriye yan na? Bi şêweyekî fermî ev daxwaz nehatiye kirin, yanî li ser ragihandinê hatiye belavkirin. Gelo daxwazeke ji aliyê kesê serbixwe ve heye? Nemaze kesên yanî entêljensya yanî nexba civaka kurdî ew e ke hevdîtineke wana rî şê bibe li nerînê wana jî bê guhdarkirin helwestên wana. Yanî em karin bêjin ên projeya wana ji çareserkirina kurdî di Sûriyeyê de bi giştî wê çi bi nerîna we ji pêşeroja Sûriyeyê re wê çi be û di heman demê de jî ewana jî li şîretî wîna guhdar bikin, tewcîhatî wîna guhdar bikin. Yanî weke me got yanî merceiyeke kurdî ye bêyî wîna îro çareserkirina pirsgirêka kurdî çi di Sûriyê de bi çi firçe û kisana dibe yanî bê Serok Berzanî îro em nerîna me de yanî narise. Belê. Baş e. Îca ev bû daxwaz daxwaznameyek yanî ev li ser televîzyonê te got û hêvî dikim yan Serok Barzanî yan jî kesên rawêjkarên wî ku di ofîsa wî de kar dikin ev dengê te bihîstibin dengê te bigihînin Serok Mesûd Barzanî. Werin vê derê hevdîtinekê li gel pêk bînin. Kek diktor, zanyarî li cem hene ku di van di sê rojên dawê de te Mezlûm Ebdî dîtiye, Fermandarê Giştî yê HSD'ê. We li ser çi deng kir bi rastî? We behsa çi kir? Meselen min xwest bizanim we behsa hevdîtinên li Şamê kirin yan Reqa yan jî pêwendiyên bi Tirkiye û Amerîka re we çi got di wê hevdîtinê de? Yanî bi rastiyeke hevdîtineke gelkî giring û balkêş bû. Ji ber çi mijanên sereke anaka hene û çi pirsgirêkê me yek anaka di rojavayên Kurdistanê de bi ya li ser asta Sûrî bi giştî bi yanî ew pirsgirêkên hane tiştekî gelekî giring in ku guftûgo li ser wana çêbibe û em li nerînê hevdû guhdar bikin. Lê ji aliyekî din ve jî yanî tiştê ku bûne û dibin yanî bûyerên ku qewimîne û hevdîtinên ku dibin yanî derbarên va pirsgirêkê hanê de yanî çi encam dane Û dawîkê de jî yanî ev ev hevdîtinên hanê yanî gelo çi li pêşiya xwe vedikin, diyalogeke nû vedikin, hevdîtinên nû vedikin yanî em ê çawa karibin pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de bişopînin û em ê çawa karibin guftûgoyekê vekin bi Şamê re be yan bi hêzên navdewletî bin ê bandoreke wana di Sûriyê de heye. Yanî bi rastî yanî kareke dibe ji aliyê HSDê ve nemaze ji aliyê fermandarên HSDê ve yanî General Mezlûm Kobanê Ew karê hanê jî di roja îro de karekî gelekî hestiyar e. Yanî di şêweyekî nehênî dibe ne li ser ragihandinê ew karê hanê tê kirin lê ew kara jî dikeve wê çarçova ge. Çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de. Anaka yanî di destpêkê de bêhtir hevdîtinên ku çêdibin, nemaze jî dema yanî Desteya Tehrîrê Şam nêzîkayî li Helebê kir û ket Helebê de yanî hevdîtin bûn eşkere yanî li ser rêyagandinê ku hevdîtin navberan Serokatiya HSDê de û fermandarên Desteya Tehrîrê Şam hevdîtinên çêbûn biyabûn têgihiştineke ji bo ku yanî milmilaniyeke leşkerî di nav her du aliya de dernekeve. Holê yanî her du dûrî şerê navxweyî bin û bêhtir berê xwe bidin rejîmê wek ser daxwaza yanî daxuyaniyeke jî ji aliyê desteya Tehrîrê Şam derketin û berê wana li rejîmê yê berê wana li li Rojhilatê Feratê yê û nakevnê milmilaniya hanê de bi Hesedê. Baş e. Doktor, Mazlûm Ebdî ji te re behsa hevdîtina xwe û ENKSê kir. Dixwazim yanî zelal bizanibim. Meselen daxwazên ENKSê qebûl kirin yan na? Yani em dizanin gelek hewldan hene ji bo ke yani ENKS û PNK nêzîkayekê li hevdu bikin û pirsgirêkê navbera wana dibê çareserkirin. Yani nakokiyên navbera wana di ew rûpelê hane bê qulpand û rûpeleke nû navbera wana dive be û ev hevdîtinên hane jî ya ev navbiyankariya di navbera her du aliya de yani bi piştgiriya koalîsyona navdewletî bû yani Fransî û Amerîkî tê de beşdar bûn wana jî gelek hewl da ku wana nêzîkî hevdu bikin û karibin yani Wa dehf bidin bi alîkî rêkeftineke kurdî kurdî çê bibe. Ji ber wilo jî yanî piştî wan qet de hewldana yanî zêdî heftîkê deh roja hewldan niha bûn gê enekesê karibe bi fermandar Mezlûm Kobanê re rûniştinekê hevdîtinekê çêke. Dawî ke yanî erêkirineke li ser bû û hevdîtina hanê çêbû yanî Ev hevdîtina ke çêbû ji xwe em dizanin yanî şert û mercên ENKSê hene ji bo ke destpêka vê diyaloga kurdî kurdî bibijîn. Ew şert û mercên hane li ber fermandar Mezlûm Kobanê danîbûn. Ji aliyê wî navî yanî em karin bêjin piraniya wan şert û mercên hanê hatibû qebûlkirin yanî û ji bo ke ev diyalog dest pê bike divabûn ke ev şert û mercên hanê jî têkevin wê çarçova çareserkirinê de. Lê yanî şertên dijî hebûn ewana ne ji yani wek em bêjin ne karê ENKSê ya PYNK'ê yanî dikevin çerçova karekî leşkerî de yan ser asta meselen parêzgeha Reqayê ya Dêra Zorê yanî şerê di navbera HSD û milîsên bi ser Tirkiyê ve ev karên hanê yanî ne karekî siyasî bêtir ev karekî leşkerî ye. Yanî em dikarin bêjin ji aliyê şertên girtiyên ê ENKSya girtiyên ê li zindanên rêveberiya xweser de ewanetî te hatin serbest hat bê xuyanîkirin ew yani em em bêjin wek daxwazeke heye tim ser rêya tê dubarekirin hetanî ji aliyê Tirkiyê jî tê dubarekirin ge yani cudabûneke di navberan endamên PKK gerîlên PKK ê devera me û HSD de çê bibe ew şerta ji tê qebûlkirin lê ev bi nerîna me de yani şertekî gelekî em çawa lê bine zor e yani çareserkirina wî na ji ber yani ne bi hesanî eva kesana yani şer kredekî gerî şehîd din wana di vê devera me de hene ne bi hesanî hema mêrajin wana mecwar bê kerem bikin û derkevin derve lê tev li wêna jî ev şerta ji hatibû qebûlkirin ge fermandar kare derkeve ser ragihandinê û bêjî îro hêza HSD hêzeke niştimanî Sûrî ye ewa ya cuda ye ji hêzên PKK devera Rojavayên Kurdistanê de. Aha. Tiştekî din. We behsa pêşeroja rêveberiya xweser kir, yanî meselen Mazlûm Ebdî li gel Ehmed Şera çarenivîsa yan jî pêşeroja rêveberiya xweser gotûbêj kiribû? Ev hevdîtineke yekser di navbera General Mezlûm û Şera de çêbûbû li Şamê li koçka yanê koçka Şab a li Şamê. Ev hevdîtina hanê jî yanê ji xwe. Ne li metara Domêr, doktor biborîne. Hevdîtina Şera û Mezlûm Ebdî ne li metara Domêr bû, li koşka seroketiyê bû, li Şamê bû? Li koşka serokatiyê li Şamê, tamam. Aha, baş e. Hevdîtineke fermî ye. Aha, aha. Ji xeynî Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera kî hebûne li wê derê? Ev yanî bi alîkariya Emrîkiya bû, yanî koalîsyona navdewletî tê de beşdar e. Yanî ev hevdîtina hanê bi rastî bi piştgiriya koalîsyona navdewletî çêbûye. Lê dîtineke fermî bû yanî û di kesên dikarin bêjin ser asta serokatiyê li hevdûr û dinên û pirsgirêkê xwe yanî guftûgoyê li ser ve dikin, diyalogeke li ser çêdikin çawa karibin pevre çareser bikin. Pêşeroja rêveberiya xweser wê çi be li gor encamên wê hevdîtinê? Ana di danûstandinê de yanî a destpêkê de û li ser hêzên Esedê yanî daxwaza. Hikûmeta Şamê eno HSD'ê ewayê jî bibe tevlî ev artêşa niştimanî ku a nû wê bê avakirin lê yanî ne ji niha de ji berê de jî yanî helwestan HSD'ê xuya nebû ev HSD'ê bi xwe bimîne weke hêzeke taybetmendiyeke wê ne hebe bi Rojavayên Kurdistanê ve Erê, em karin bêjin merceya wê ne tebeyeta wê ne bibe ji artêşa niştimanî Sûrî ve û tebeyeta wê ne ji wizareta berevaniyê re be lê ew ya taybetmendiyeke wê ne hebe ji rojavayên Kurdistanê re ne wek li ser daxwaza hikûmeta Şamê a rejîma berê jî û anaka jî gi Hesedê tevlî vê artêşa hanê bibe weke endam yanî yekayeka tevlî wê ne bibin û çekê xwe deynin. Ev ev şerta ji aliyê HSD'ê ve nayê qebûlkirin. Lê tiştê baş tê de yanî ino tê qebûlkirin ku ev hêza hanê anaka hêzeke ji bo parastina Rohilatî Feratê yê û hetanî anaka jî çi ew milmilanî ye ew nakokiya sereke û mezin di navbera hez û aliya de tune yê gi yanî şereke bê lidarxistin hetanî anaka yanî ev pirsgirêka hanê tê çareserkirin di riya guftûgoyê di riya diyalogê re û ji ber wilo jî wê grûpeke şêyanî weke Lijneyeke çêbibe ji bo ku ev pirsgirêkê gihene yanî em karin bêjin nakokên li ser çawa taybetmendiya HSD'ê çawa bê heykeliya wê na çawa bê wê fermandarê wê na çawa bin yanî ev kesên ganeka bûne komîtan û fermandar û bûne xwedî riteb yanî evana jî wê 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 bi şêweyî yanî wê ware tevadeyn yanî ev ev fermandarê hani êd HSD'ê de gel wê ew jî bibin tavê wizaret dîfa wele na yanî tiştin hene em ji war dibêjin ev hûrguliyê hanê Wê gengeşe ser wan çêbibe, diyalogek ser wan çêbibe ji bo ku pevre karibin bigihê rêkeftinekê. Yanî em karin bêjin di cîkê orte de bigihêne hevdu. Hêzan HSD bimîne hêzeke hevgirtî, hêzeke taybetmendiyeke wêna ji Rojavayên Kurdistanê jî hebe û tebeyeta wêna jî ji Wîzareta Berevaniya Sûriyê ve hebe. Baş e, behs hatiye kirin ku leşkerên roj yan jî pêşmergeyên Rojava ku li vê derê ne derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Yani li gor Yani kek dilbixwîn ev ya ev ya de heta di hevdîtinê me de yani bi bi Fransiya bi Amerîkiya re yani ji min xwer gotin ne ki ji general xwer jî bêjin yani gotin em amade ne roja yani rêkeftineke çê bi pêşmerge derbas bin me dubare kirin bi gotin bê pêşmerge tu nabêjin leşkerê roj got eşter bê pêşmerge jî yani derbas bin pêwîstiyeke heye derbasbûna hêzeke pêşmerge li ser sînorên Sûriye û Tirkiyeyê ji ber ev ya jî wê bibe weke yanî navçeyeke parastî be yanî ji bo ge ew danûstandina yekser û nakokiyên yekser di navbera artêşa Tirkiye û Esedê de çêdibe dema ku pêşmerge derbas bin û deke wê karibin yanî weke hêzeke navbir bin di navbera her du aliya de ji alîkê ve Tirkî jî yanî wê razî bibe ji ber li ser sînorên wê ew tirsên wê nayê ku dibêje yanî metirsiyek li ser rewşa me ewlehiyê ji aliyê Esedê ve ya ji alî endamên PKK ê gel Sûriyê de û ji aliyekî din ve jî yanî wê devera me wê dêkeve rewşeke aram bibe. Yanî her du alî tên razîkirin. Ev pirsgirêka hanê yanî ganaka di roja îro di navbera ENKS û PYNK jî yanî ev ev pirsaya heyî. Yanî wê leşkerê roj wê rewşa wana çawa be? Wê derbasî Sûriyê me derbas nabin. Bi rastî ev aya hatibû paşxistin. Yanî di di 2019 û bi 2020 di dema gel hevdû kiribûn û giyabûn pelekeke siyasî Rewşa ewlehî û rewşa leşkerî hiştibûn li paş bikaribin guftûgoyekê li ser be. Îro di roja îro de yanî ew guftûgo li ser çê dibi yanî leşkerê roj pêwistiyeke bi wana heye ji ber kesên Sûrî ne yanî kesên ji xelkên rojavayên Kurdistanê ne ji mafê wana ye ewana jî vegerin welatê xwe vegerin malê xwe yanî ewana jî berevanîkê parastinekê ji devera xwe re bikin. Ev pirsgirêka hanê jî tê çareserkirin. Belê. Gelekî spas Doktor Ferîd Sadûn, akademîsyenê Kurd ji bajarê Qamişlo. Bale.